Zêdetirî 16 tîpên milî yên girêdayî bi govend û sema kurdî ve grop grop wê qesta hola konferans hatiyen li zankoya Duhokê. Ev tîpe ji başûr û rojava û bakur û rojhelatê Kurdistanê hatîne. Her tîpekê dê sema û govendên devera xwe pêşkêşî amadebûyan ket. Hatin li vê festîvalê em hez dikin kulturê xwe ê herêma Efrînê bigihînin birayê xwe ên her çar parçê Kurdistanê ê ku li Bakur û Başûr û li Rojhilat heta yê ya Kurdistana Sûr jî em hez dikin em bigihînin wan jî. Vê tiştê em tê de pişikdar bî îro ke me teqsekî dînî heye em bêjinê êşîka Kerecel ku ew jî minasebeke vê çarşemba çû êşîke ev minasebe hate kirin. Li pêşiya wê minasebê corê daweteke bes hizneke yanî merasîmeke olî em bêjinê êşîk lê wê êşîkê pêşkêş kin. Yanî kurdî ne ku hindek ji wan dîlana yanî fikirî 300 400 sala vedigerin. Bes nicara di va dîlana de hindek guherîn tê de hatine kirin ji ber ku ji berebabkekî bo berebabkekê dî hatine veguhastin. Bes cihê xweşhalî ye ev rûke em wekû tîpa Duhokê 620 dîlan ji wan di gropê xwe de parêzî. Hindek ji sema û govendên dihêne kirin dîroka wan vedigerîte hezaran sala. Wekû endamekê tîpa Merîwan ya Rojhelatê Kurdistanê gotî ku govendeka taybet û gelek kevnar ewan pêşkêş kir. هەڵپەڕکێی دووەمیشمان بە ناوی قڕە بوو، قڕە پیرێژن، کە ئەگەڕێتەوە بۆ 2200 ساڵ پێش میلاد، تاریخی ئەوەندە کۆنە. ئێمەش ئەم هەڵپەڕکێ مردبوو 35 ساڵ لەمەوە پێش. شارەزایên çand û hunera kurdî û taybet govend û sema dibêjin metirsî li ser sema kurdî heye. Lewma ewan mehrecan rêk xistiye da ku ruheka taze bidene sema kurdî. Ji armancê yanî derxistina va cure festîvalan jî her ew e bo hindê ye da ku em gehîne netîceyekî em ji jimara dawatên kurdî bizanîn we da bişên parêzîn we da bişên hizir tindî da bikin dê çawa gehîne beşek ji kulturê cîhanê. Çi data û amarên fermî nînin ku diyarken Kurdan çend corên semayê hene. Ji ber ku weko şarazayên vî biyavî dibêjin miletê Kurd yê dewlemend e bi çendîn corên semayê, lewma di vê fîstevalê de bi dehan corên sema Kurdî hatine nimayîşkirin. Kawa Omer Dengê Amerîka, Duhok.